Dema ku min ji we re got mixtar, yekser çi tê bîra we? Mixtarekî gund ku piraniya mixtaran zilam in bêguman, mesela me qet nebîstiye ku mixtar jin bin. Lê li kampa Domîz ya parêzgeha Duhokê mixtarek heye ne zilam e, jin e. Ew jina mixtar jî li wê derê xelka Rojavayê Kurdistanê ye, koçber e. Dibêje karê me ew e ku em pirsgirêkeke xelkê kampê hebin çareser bikin, problemek hebe çareser bikin, tiştek hebe xelk diçine cem wê xanimê dibêje ev problema me heye, dibêje em bûne weke pirekê di navbera berpirsên kampê û xelkê ku di kampê de dimînin. Raporteke me li ser wê mixtara jin ya kampa Domîz heye lê temaşe bikin. Navê min Daliya Eyûb Seyîd Xelif e. Ez ji Rojava me, mantiqa Tirbespiyê. Cilê zaroka û erzaq in. Dirist e, ez ê niha bêjim êda. Bila. Ez çûm bay. Ya ez çûm xatirê we. Ji 2013 ve ez hatime kampa Domîz. 2014 ve muxtar im heta weke niha. Xerîcê kuliya felsefê me û haliyen berpirsê muxtara me. Hele xal ser serê min. Ser çavê min. Baş bê? Qaîda reqem çend e? 213. Belê. Xalo, ez ê îro çima keşfa wan e? Me li divê em herin meyzênin ka bêjin tecawuz heye wele nîne. Te sekin şirê. Ji bo mirûrê li kerem kir. Ev taxê Feraşîn bû di Muxeyem Domîz de. Ewel tax û hate avakirin di Muxeyem de 2013 de. Zigord bûn. Piştî hingî re bû taxê Aştî, Azadî, Rizgarî, Şoreş, Xebat û dû bi hev de hate avakirin 12 tax in. Yanî 644 qaîde dimnê kampa Domîz de hene teqrîben 29 hezar kes di vê de dijî xeyrî ê mêvanê ne musecel. Kampa Domîz kampeke gelek xweş e ez gelek hejê dikim. Gelekî. Bû cih û warek ji me re. Selam aleykum. Xelo. Çewey. Xelo. Ev dikeve dimnê ba meşru'a de wele ne? Eger çiya ne çi muşkilê ye? Tensîq neqa bêna me û cîhatê emnî de ye, Wîzaret Hicra û Muhacerîn e, BCF e, îdara kampê ye û milet e. Yanî ey milet bi haceta ey tişt bibê dimnê kampa Domîz de ew ey munezeme bi haceta tiştekî bibê dimnê kampa Domîz de yê tensîqa am bi ware em in. Yanî tensîq neqa bêna milet û îdarê de em in, milet û asayîşê de em in, milet û polîs de em in, milet û munezemata de her em in di riya me re ev tensîq çêdibe. Me got how are you? Şlonek? Hemed çi dike? Alîkariya me bike bi maleke yetîm e, fêkîn bê, erzaqin bin tiştek min em alîkariya we bikin. Ser serê min, ser çavê min û gelekî bi xêr hatî tu çi bêje weke te li ber te ye. Kul tu camêrî rehmet dê û bavê te. Em di nav alemê de ne 24 saetî ne teqrîben. Yanî bi îhtîmale bî ey lehza telîfonek ji me re hat mişkilek çêbû, haleke telaqê çêbû. Kîja wextê şevê bê û bi roj bê kîja wextê bê em ê pê veçin. Haleke Xwedê nekirî nexweşîk bê, haleke xas bê, nikaribî xwe bi rê ve bê, nikaribî zarokan xwe bê, em mecbûr in pê ve herin, pê ve çin. Xedematê am bi şekil am, xedematê bûniyê tehtiyê, xedematê avê ne, yê bijime te lêşê ne, yê çi bê em pê ve çin. Hemû tiştî be. Yanî ey însan hewceyê me bê bi xizmetekê em ê pê ve çin muhawele kin teleba wî hel kin. Çi şixul bê? Got min hûn hejê nekin min hûn nikarî berdewam bikin. Min hûn nikarî necahetê ji tê de bînin. Çi got şixul îbadet e. Şixul jî îbadet e. Îbadet ke ji îbadeta Rebbil Alemîn. Ez bi vê rengî lê dimeyzênim. Ez îbadeta xwe bigihên me serî. Hejê dikim ji bo bimeşê. Ez hejê nekim nikarim bimeşênim. Nikarim însanekî muraceek werê pêşiyan bisekinê bê ka kîtabeke min çêke. Ez hejê nekim, ez şixulê xwe nekim nikarim wê kîtabê jê re bi rê ve bibim heta bi talî. Ozan tu mewcûdî di taxa şehîdan de qaîda sal û hena bin carna çin carna kes zêdeyî wê nayîne. Rêya xwe pê vêxe bijê Derya ez rê kirime cem te. Haydê zû. Ez ebed vî mewqifî ji bîr nakim. Du zarokê eytam bûn. Kesî wan nebû bêxwedî bûn. Kelbê derê bêxwedî bûn. Bes em ka miletê kempê. Me muhawele dikir alîkariya wan bikin eno taxtiya wê cihê welew nisbeka basît taxtiya cihê bev bikin ji wan re. Ez hatim şerê ve şixulekî bes şixulîm. Zarokê bekir. Baba hat. Ew mewqif heta ez birim ez ji bîr nakim. Ez çûm reşê de min rûyê maç kir. Kurk kurkî biçûçik bû. Got baba hat nû bire diştexilî. Xem bêriya te. Rûyê min maç kir baba neçe baba li cem me be. Min nema dikarî ne ez herim, ne ez werim, ne ez biştexlim, ne ez bigirîm, ne ez bikenim pê re. Yanî îhsasekî la yûsef e. Û ez temeniya wê îhsasê ji kesî re nakim wê qehrê û wê wê êşa dilî mezin. Yanî ev ştexaliya ku gote min baba erê ez pê êşihem bes ez çavê xwe de jî mezin bûm bi rastî. Û zarokeke yetîm Rebbil Alemîn tedbîra Rebbil Alemîn e. Rebbil Alemîn ew îlham dayê gotê de ku ev şexs babê te ye. Ma'al ilm ez pîrek im. Wellahî jî hatiye. Dalya Eyûb Seyid Xelef hem derçûya Kolêja Felsefê ye li Sûrî hem jî mixtara kampa Domîz e ku mezintirîn kampa koçberên Rojavayê Kurdistanê ye li li vê derê li Başûrê Kurdistanê karekî gelekî baş dike Dalya Xan her serkeftî bî belkî em werin Domîz eger tîma me hate Domîz hez dikim bibînim û bizanibim pratîkê de bi çav bibînin ka çawa karê xwe dike û çawa pirsgirêkên koçberên kampa Domîz çareser dike. Mala we ava we temaşe kir û bi xatirê.